Ji hêlîna dilan Amûda bavê Mihemed rêz û silav ji we re şopînerên bernameya Pirsa Me Xelata We. Di vê xeleka xwe ya nû de me berê xwe daye bajarê Amûdê. Me ji vî bajarî re mijarek, pirtûkek û pirsek amade kiriye. Pêşî em ê pirtûka xwe nas bikin ji bo ku em bizanibin me çi mijar hazir kiriye û pirsa girêdayî vê mijarê. Anha win û danasîna pirtûkê. Pirtûka bi navê Rûpelên ji Şoreşa Gel li Rojava ji aliyê siyasetmedar û nivîskarê Kurd Aldar Xelîl ve hatiye nivîsandin. Pirtûk bi giştî behsa Şoreşa Rojava û qonaxên ku tê de derbas bûye dike. Bi diyarkirina mercên ku şoreş tê de dest pê kiriye û çawa berdewam kiriye, girîngtirîn rawestgehên şoreşê şîrove dike. Bi giştî pirtûk di nava xwe de sê qonaxan digirê dest. Qonaxa yekem di nava xwe de qonaxên girîng ji xebata Tevgera Azadiya Kurdistanê yên di salên 80 û notî de û bandora wê li ser nifşên ciwanan digirê dest. Qonaxa duyem jî ew qonaxa dijwar a berî û piştî salên 2000î heyanî berî buhara gelan û nemaze raperîna gel li Sûriyeyê ye. Her wiha qonaxa sêyem jî derbarê rastiya rewşa Rojava û mercên avabûna Partiya Yekîtiya Demokratîk û bandora wê li ser şoreşa Sûriyeyê ye. Her wiha pêşkêşkirina çareseriyên demokratîk jê re. Pirtûk bi du bergan hatiye amadekirin. Bergek jê bi zimanê kurdî û berga din jî bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Lê her du jî heman naverok e. Pirtûk bi her du bergên xwe di sala 2020an de ji weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Bajarê Amûdê bi zanebûn, jîrbûn û mêvanperweriya xelkên xwe tê naskirin. Her wiha bi dîroka xwe ya kevnar ku tijî berxwedaniyê jî dewlemend e. Yek ji rawestgehên girîng ên dîroka Amûdê, serhildana Amûdê ya li dijî Fransisiya an ku wekû ku tê naskirin Toşa Amûdê ye. Pirsa me jî girêdayî vê mijarê ye. Toşa Amûdê di kîjan salê de çêbûye? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava kolanên bajarê Amûdê bibin, em ê niştecihên wê bibînin, pirs û xelatên xwe wan re parve bikin, hûn jî bi bersiva pirsa me bihizirin û em li bersiva xelkên Amûdê jî guhdar bikin. Em bi hev re berê xwe bidin nava bajarê Amûdê. Hebo merheba ji we re. Min çawa ne baş e merheba ji te re. Em ê pirsekê ji we bikin. Em ji televîzyonê em kî kî ji we bipirse ji kî bikin. Pirsek dîrokî. Ê wat sewrênî. Wat sewrênî televîzyonê. Em ê televîzyonê ka we kî ji we pirsek em ê bikin zanîm em ê xelatekê bidin we. Erê em ji te pirsin xuya ez jê hatî. Kenê te û hevalê te dibêjin xuya ez jê hatî. Manê me ev e. Na xuya ez jê hatî. Na sağ cwamêrek. Ka navê xwe bêje me pêşî. Navê me Fehed. Fehed, hûn xelkê Amûdê ne? Em xelkê Amûdê. Erê li ser dîroka Amûdê tu çi zanî? Bi giştî mesela Amûdê de kevn e. Di dîroka xwe de, di berxwedana xwe de, di xelkê xwe de her tiştê wê ne nas kiriye. Tiştê em ser Amûdê danin dîroka wê berê Amûdê ne li vir bû. Erê. Girê Kemaliyê ana jê dibêjin. Berê navê yê Girê Amûdê bû. Erê. Di li gor texmînatê min yanî ez dibêm qey di sala 1700î de ji wir neqilîne hatine vê dekî. Erê. Berê Amûda esasî di Girê Amûdê bû. Girê Amûdê ana navê girê Girê Amûdê, Girê Şermolayê. Erê. Hatine vê dekê û li ber mala axê hatine mala Deqorî û Amûd fire bûyî dîsa. Tamam. Di Amûdê de toşa Amûdê heye. Toşa Amûdê Tamam. sala Tu çi ser zanî? Sala 1937 bû. 1937 çêbûye. 1937 toşa Amûdê bû. Erê. Wê çaxê Fransa di vir de bûn. Amûdê bûbû dibendî. Wetenî bûn û hevalê Frensa bûn. Mala Deqorî wetenî bûn, malbatin hebûn bi hevalê Frensa bûn, fille hevalê Frensa bûn. Wilo yanî û meşakil di orta wan çêbûn û Frensiya bi teyara li Amûdê xist û mala Deqorî reviyan û ew nefî kirin Iraqê çend sal kî li wir man heya efû ji wan re hat. Temam. Agahî gote gotin destê te saxbê. Ji xwe em ji televîzyona sêr kin. Navê bernameyê me pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku dizanê em xelatekê didin wan. Temam. Pirsa me ji xwe li ser Toşa Amûdê bû û wê me ne gotiba di kîjan salê de çêbûye. Ê wata sal ji me re got te got 37. 1937 a. Erê pirsa me ji xwe ev e. Tu jê bawer î? Ê wela ez dibêm qey li gor ge. Erê. Li gorî agahiyê te 37 in. Li gor min xwendinî yanî ser. Erê. Wa dibêm qey malûmatê min ne inşallah cê xwe de bin. İnşallah wê cê xwe de bin. O ku ne cê xwe de bin. Cê xwe de bin em ê vegerin dîs bixwînin. Yay xwe dire em e. Erê. Tamam bijî ji te re. 37 de agahiyê te rast in û tu ne şaşî em ê niha xelatekê bidin te. Tamam çêbû? Tamam em xelatê bidin te. Xelata me ev pirtûk in. Du done. Bi erebî û bi kurdî hatiye nivîsandin. Li ser dîroka şoreşa Rojava bi giştî ye. Erê û em te pîroz dikin û destê te sax bin û ser va agahiyê ku te dan me jî. Li ser çavê. Tişkî dibêje dawî de. Saxê ya saeta we. Ay tu dimînê di xweşiyê de û pîroz be li te. Xatirê te. Xatirê te. Xatirê te. Hadê çaxê te bixêr. Çawa yî? Kam pirsekê ji te bikin. Çawa yî? Baş. Ê belê te sewrênê. Çawa yî? Tu baş î? Tabii em kam te nas bikin pêşî. Navê te bixêr. Cemîla Zêdoyî. Hûn xelkê Amûdê ne? Erê ekî min xelkê. Derketî de vê derî ji xwe re. Erê mêvana min derketin. Wa. Ey de baş e. Em pirsekê ji te bikin. Erê. Em ji televîzyona stêrkin. Em bernameyê me navî pirsa me xelat e. Em pirsekê dikin yê got zanêm xelatekê didin wa. Tu jê re hezir î? Wela em hezir. Ez te wazê pirsa xwe ji te re bêjim. Toşa Amûdê. Tu zanî kîjan salê çêbûye? Wellahî. Vir de wir de. Dê û bavê te wana wilo behsê can nedikirin carê. Wellahî da xuya ew jî negiyanê hîn nizanim. Erê kevn e. Erê. E tê çikî ser zanî? Na wela toşa Amûdê çi ye zanim. Ev toş rabû xwe hedek penaber bûn û. Erê. Ê tamam ez ê çar bersiva ji te bêjim çar reqem e yekê ji wa bigire. Çê dibê tu şansê xwe. Erê. Ya yekê 1925 ya di du 1937 ya yekê 1925 di du 1937 ya sê 1940 ya din jî 1960. Ê wallah ez min bekî wê 25 wê. Nizanim. Ez te dipirsim. Bêjimir dîsa vegerîn. Ez te vegerînim. 1925, 1937, 1940, 1960. Ê ma to 40? Ez ê belkî 40. Ez te dipirsim, ez nizanim. Tu bersiveke xwe bide. Ha çarayê. Ya çara kîjan? 1960. 60. Jê bawerî. Sînema Amûdê di kîjan salê de ye nexwe? Sînema Amûdê 60. 60 e erê. Ê nexwe. Ew ya berî wê. Erê berî wê kîjan salê de ye? Wallah nemaze. Ke yekê bêje. Ê 40 be yani zin belkî ya 40 be. Na ma ama go 25, 37, 40, 60. Em ji ter kêm bikin. Em ji ter kêm bikin. Kêm bikin. Ê? Kêm bikin. Em ê ji ter çilî û 37 bihêlin. Di do me rakirin. 40 û 37. Me do rakirin. Ê. Me ji ter do hiştin. Ê. 37. Me got 37 û 40 me hişt. 37. Çê bawer? 37. Ê? 37. Ew yanî. He 37. Ez bêjim wê ev 37. Wa. Ez ser 37. O tewkelî bi Xwedê. Ey tamam em ê jî ser wê bimînin. Bersiva te rast e 37 de ye û em ê xelatê bidin te niha. Sağ. Kerem bike xelat ev ev her du pirtûk in bi zimanê erebî û kurdî hatiye nivîsandin. Em dil te te pîroz bê û destê te sax bê. Tiştekî dibêjî? Berî em herem bi xatirê xwe ji te dixwazin. Sax bi Rebbî û navê wê çi gelek spas ji we re û ji Spas te re jî. Ji qenata we re. Wey tu sax bê te her hebê. Em çûn bi xatirê te. Mînin di xweşiyê de ser çavê min. Merhaba ji te re. Çawa wayî tu baş î? Wedayê te çi ye? Ev jî ji televîzyona Stêrk TV ne. Navê bernameyê me pirsa me xelata we ye. Em pirseke dikin yê ku dizanê em xelatekê didinê. Tamam, ser çavan. Erê. Ji ber hezên pirsê ji te bikin. Wala em bêjin inşallah. Ê, tamam. Pirsa me, Toşa Amûdê di kîjan salê de çêbûye? Toşa Amûdê kîjan salê? Heger ser te zehmet be, binekî ser te sivik kin. Em ê alîkariyê bi te didin. Tamam, tamam. Ka ki dikaribe alîkarîkê me re bike baş. Alîkariya me em ê çar bersiva ji te re bêjin, tu yekê ji wan bineqînî. Tamam. Tamam? Tamam. Pirsa me, me got Toşa Amûdê kîjan salê de çêbûye? Çar bersivê me jî 1925, 1937, 1940, 1960. Me çar got. 25, 37, 40 û 60. 40, 60. 60 no, qey hepkî 60 tarîx Toşa Amûdê di em bêjin eyamê Frensa Li hemberî Frensiya çêbû. Eyamê Frensa û Sûrî wê çaxê Istiqlala Sûrî wê çaxê ji Frensayê Lahî ez dibêm qey dora 37 Erê. 37 de eno belkî ez dibêm qey ha ez dibêm qey wilo li gor me'lûmatê min Erê. 1900 û çi qese bû istiqlala Sûrî? Na em ji bo Toşa Amûdê dibêjin. Erê ne ji bo yanî wê çaxê Frensî hazir bûn qezda min Sûrî yanî wê çaxê Frensî. Belkî 37 yanî. Erê. İnşallah. Belkî ya. Wallah ez ne cewaba xwe ne mitekidim gelekî. Bes ez yanî eqreb şî a herî nêzîk ez bêm belkî. Tu şansê xwe dibînin. 37 nizam ez û şansê xwe bin. Yani tu dibê şansê te îro heye? Wallah. Şansê me îro bi tehdîd wilo ne zêde bû. Yana bil adê hizûzê em xweş in. Wa. Yanî ev ê. Îro hepkî wilo. Hepkî şansê te tune ye. Îro hepkî şansê min ne zêde bû. Ê kam gorî bersiva te bêje îro yan şansê te heye yan tune ye. Wala kam bine. Erê. Bersiva xwe tu ser wê dibînî? 37. 37? Erê. Na na îro ji aliyê me ve şansê te heye. Rûyê me xêr e li ser te. Ya ser çawa. Saxbî. Bersiva rast 1937 te bersiva rast gotiye. Em ê niha xelatekê jî bidin te. Xelata me ev pirtûk e. Bi erebî û bi kurdî hatiye nivîsandin. Yanî di donê yek ji kurdî yek jî erebî ye. Em didin te. Pîroz bê li te û destê te sax bê. Tişkê dibêje dawî de? Sax bê, mala we ava, ehle û sehla bi we. Wey tu sax bê, te her hebê. Ser sera û ser çava hûn hatine Amûdê. Wextê we hebû we bin malê jî. Wey tu sax bê, em ê her bigerin ava Amûdê bigerin. Ehle û sehla, Wey min her hebin. Min di xweşiyê de. Xatirê we. Ser çavê. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Baş e. Kam bên civata we kêlîkî? Hûn çawa ne? Baş in. Wê kî ji we em ê pirsê ji kî bikin? Ne ew xuya yek yekî jê hatî bê. Tu ji ku derê yî? Ê. Ê? Tu ne ji gundê Amûdê yî. Ma ji xwe pirsa me ser ser gundê Amûdê ye mane. Erê. Ê? Na na tê te temen mezin. Em ê ji we her dua bikin pirsa xwe. Ê? Em ê ji we her dua bikin. Ê çima? Tê zanîbê ha. Yani ê deme mezin. Ê. Wallahi me tişkî nizanim. Tu tişkî tişkî nizanî. Ê. Ma te ne ji Amûdê? Ji Amûdê bes em tişkî nizanî. Walla xelkê Amûdê tu şa zanî çawa jîr in. Jîr in ne? Erê walla. Ê me tişkî nizanî. E tamam ev ê pirsek, ev ê pirsa xwe ji we re bêjin. Erê, ê ka pêşî min ev ê we nas kin ba. Erê ana pirsê me divê pirsin hûn bêjin ke em bêjin divê hûn derxin. Ne. Ê em ê bêjin hûn derxin, ne em ê derxin. Ne, hûn ê derxin ser televîzyonê. Wê ser televîzyonê derkeve, em ser televîzyonê ne niha. Ha. Ka kerem bike. Erê gerek tu zanibê. 100% gerek tu zanibê. Tu nizanim. Erê. Tamam. Ê ka min navê xwe ji me re bêjin, we navê xwe ji me. Ez Adil Dêf im. Erê. Ez Adil Dêf im. Erê. Û yê te ne? Amir Bedran. De ser her du çava. Pirsa me li ser toşa Amûdê ye. Toşa Ez zanim tu negiyayê de kelkî kevin e bes kîjan salê de çêbûye? Ê? Wilo ca nizanim. Wa vir de wir de zakira xwe piçkî wilo bişuxulê. Erê yanî niha mesela me ji geleka pirsî gotin yanî bersiva rast dan. Belkî diraset dikin, tişkî dikin ême. Tamam ez ê ez ê çar ez ê çar reqema bêjim tamam. Ez ê çar bersiva bêjim û min yekê ji wan bineqînin. Tamam. Ya yekê 1925, ya du 1937, ya sisiya 1940, ya dî jî 1960. Me got 25, 37, 40 û 60. Kîjan salê ji van e? Kîjan? 37. 37. Ê te? 37. Û jê bawer in. Bana wek hom dizanin. Na ku rast derkeve wê çawa bê? İnşallah wê rast 37. Ê ekî 37. Ê tê jê ê Gerek wilo be. Na na Wa. 37. 37. Jê bawer in. Bersiva we rast e yeqîn. Walla. We got we got em nizanin. Ê wa hûn zanin wî? û ya we xweştir ka em ê xelatekê bidin we. Erê em ê pirtûkekê xelat bidin we. Ev ev pirtûk bi erebî û kurdî hatiye nivîsandin. Yek kurdî ye yek erebî ye. Em ê bidin we. Li we pîroz bê, destê we sax bê û spasiya we dikin. Çikê dibêjin dawî de? Saxiya we, Xwedê we biwefeqîne. Wey sax bê û her hebin û civata we xweş bê û bi xatirê we. Bi xatirê we. Merhaba ji te re. Ya hela ser çavê min ehla wsehla. Çawa yî tu baş î? Sax be elhamdulillah. Ka me bide naskirin. Em te nas Navê min Kesra Selah Cuma ji bajarê Amûdê. Ji bajarê Amûdê ne. Tu kêfxweşî te dikenî jî wilo. Sax be rehmetê bavê te. Dîro kêfxweşî xuya dike tiştî xweş te çêbûne. Wallah ne mesela ehlê Amûdê em hertim wilo yanî. Erê ji xwe naskirî. Cewê me cewê henekayî û ewlo telîq malîq el hev dikin ewlo. Yani hem hatin vê telîqe kirine. Erê ekîd e. Ka tê çi bêje? Ka ji bo zanî çi pişt me vebêje. Telîqa min ser we saeta we xweş we gelkî gelkî baş e. Xweştir. Rewşa Amûdê çilo ye? Wallah rewşa Amûdê baş e ne xerab e. Hebkî ev. Wilo girêdana te bi Amûdê ve çawa ye? Wallahî hebkî ev esar ma esar hebkî îxtîlaf dibin. Erê. Tiştê wilo buha bûne gelekî dê. Wekî dî wek bajar girêdana te bajar ve çilo ye? Na girêdana me bajar gelkî xweş e û em nikarin Wek ku dibêje em em saetekê nikarin dûrî bajarê xwe. Erê. Xasan em xasan em Amûdê tên girêdayî ne. Xasan em ehlê Amûdê yanî Amûdê kevtir e ji Qamişlo û ji Hesekê jî. Erê rast. Yanî xelkayê gelkî kêfan ji hev re tê û xelk ji hev nas dike. Erê û tarîxa wê jî kevn e. Taban tarîxa wê erîq e taban. Erê. Ji xwe mijara me jî ev e. Mijara me li ser dîroka wê ye. Temam ji xwe em ji televîzyona stêr kin. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku bersiva re zanêm xelatekê din wa. Tu jêr hazir î? İnşallah. Temam em ê pirsa xwe ji ser bêjin. Toşa Amûdê, serhildana Amûdê ya ku dijî Fransiya çêbûye. Temam. Eywa. Di Amûdê de naskiriye. Ev di kîjan salê de çêbûye? Wallah taban ême bi nisbê ji me re yanî em negihane ser taban. Erê. Yanî bav û kalê me wilo qal dikirin, digot toşek Amûdê çêbû wilo. Bes wallah em negihane serî yanî. Erê. Seraheten ji te dibêjim. Tu negihaye serî? Ma em rabin hediya xwe bistînin, em rabin ji ber xwe bêjin çênabe. Ji wexta ku tu ku tu alî min bike belkî ez cewabî. Em ê alîkariya te bikin. Em ê çar bersiva bidin te û li gorî wê tê bêjê tê bê filan e. Tamam. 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 Ya, tu kîjan salê de çêbûyî? Sala 81ê de. Di 81ê de yanî çend sal e teqrîben 40 û. 40 wextî 41. Yanî wextî bikeve 41ê de ne? Tamam. Ew jî teqrîben ji te meseleyên bêtirî 40 salî ye. Manayê ma ma sala. Bêtirî 40 salî. Ez 40 û çiqas e em nizanin. Çel yanî dibe di sala 81ê de yanî sala çelî de yanî. Yani sala çelî Na beriya tu çê bibê bêtirî 40 salî. Sala bêtirî 40 salî ya ne 40 salê grover. Yani sala bîsta de yanî? Ayşe pir. Ez zinkî sed ez ji te re çar bersiva bêjim tamam. Bersivê me ev in. Yek jê 1925 tamam ev yek. Ya di diwa 1937 ya sisiya 1940 ya çara 1960. Mişter got bêtirî 40 salî ji te meztir e. Yani 40 û çend hebek e. A herî biçûkî canî. Ya herî biçûk 25 e. Maqul 25 maqul. Nizanim ka cem xwe bihesibê çiqas dikê. Wallah ya bu hezar taliq serê ve ji me nayê bihesibîn malê Amûdê. Bawal serê ve derê. Erê erê. Eyo a a qiyasa herî biçûk manaya ew nû kevne. Dîwar tarîxa kevne veya. Evet. Me got 25 e, 37 e, 40 e, 60 e. 37 maqul yani? Ay sen dojin. Yani me me got me got me alîkariya te bikin. Ê bizim 37. Ê 37. Nizam ka lo xwe bihesibê. Tu riyadiyat çilo ne? Na ez gelekî daîf riyadiyat. Ji ber wê te bernexistiye. Riyadiyat ebeden riyadiyat û hendesê ebeden sî kislan. Eywa. Ne xwe wekî dî tarîxê de? Ana sînema şewitê min nas dikin tarîxa wê. A sînema nêzîk bû. A sala şêstî bû. Erê. Nas dikin. Ê ka tu dibê çi? Ê wallah ez dibêjim a 37 yanî belkî. Yê ji me rêkê bêje û li serê bimîne. Û li qerara xwe bide. Xelas bera 37. Xelas. Ew ji xelî lo. Şaş ve tirsin telîqan me bikin. Na na telîqan nakin. Na na bersiv rast e telîqatin me nake. Em ê xelatê bidin a rast e 37 de ye. Me alîkariya te kir bes ha. Em ê na xelata xwe bidin te xelat jî ev pirtûk in. Du pirtûk in bi kurdî û erebî hatiye nivîsandin û em te pîroz dikin. Saeta we xweş. Tiştekî dibêje dawî de? Walla em hê em em gelkî kêfxweş dibin wexta ev ev mesela qenat ana tên yanî alem jî bêne wan pê fire dibe xweş ser ser qenatê YouTube derdikevin ser Facebook derdikevin gelkî xweş tişkî gelkî xweş. Em jî we dibînin kêfa me tê miletê xwe dibînin û em jî arê wilo dixin rojevê de kêfa me tê. Tu bimîne di xweşiyê de û bi xatirê te. Bimîne di xweşiyê de bi xatirê te. Ser çavê. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Tabii halê te çi ye? Elhamdulillah xwedê te bê sax. Tu ji ku ve tê tê ku de herê? Ez ji Amûdê me, ez mal, ez em sûkê ne karê me heye. Eywa û me te jî me jî te girt li vê derê. Ser çava, ser çava. Ka pêşî em te nas bikin. Navê Merwan Cumo, ji Amûdê me, mamostê medreseyê me. Ê erebî teban ne yê kurdî. Ê tu kîjan madê didê? Îbtîdaî, merhela îbtîdaî. Erê. Yanî heme ê îbtîdaî hemû didê? Îbtîdaî hemû, a. Erê. Çawa ne xwendekar çilo ne? Girdana we heye? Ana ez muteqaid im li emanê. Ha, yanî tu sekinî? Sê sal sekinî me. Ê baş e, ma qey emrê te çiqas e? Li ser xidmê ez sekinîm, ne ser ne ser emir. Ê baş e. Xidma min 30 sal derbas bû, ez sekinîm me. Ê baş e, destê te sax be, qewet be ji te re. Sax be, xwedî te bide inşallah. Em jî hatine televîzyona Stêrk TV ne. Ketine nava îro mêvanê Amûdê ne ji xwe. Em tên pirsa dikin, yê ku dizanê em xelatekê din wa. Sehne ser çava. Em jî hatin cem te me got mê vê pirsê ji te bikin. Pirsa me girêdayê Toşa Amûdê. Toşa Amûdê malûmatê te ser hene? Toşa Amûdê dibêjin di 37 çêbû. Erê. 37 çêbû. Nû teyarê Ferensî li vê derê xistin. Erê. Esbab em nizanim esbabê na bes 37 de ku sala 37 bû. Hate got sala 37 berî got pirsa xwe bêjin. Pirsa me ji xwe me nê gotiba kîjan salê çêbû ya wa dibê 37. Tu jê bawerî vê ya? Jê bawer im e. Erê wekî dî çi agahiyê te li ser hene? Ber min gelek carî hatiye gotin û 37 de tişt çêbûye. Erê. Di toşa Amûdê marûf bûn û xelk ji vê derê reviyan çûn Mêrdînê bi gumana min got ji tê gotin yanî bav û kalê me ji me re gotin ji vê de reviyan teyareyê Frensî vir xistin. Erê. Xwedê esbab çi bûn em nizanim. Erê. Esbab em nizanim. Pêşengê wê tê bîra te kî bû yan ne navê wî ê ku wek bêje bê bê serkêşiya serhildanê kir? Qala Seîd Axa dikirin. Erê. Digotin û ew ê ê wetenî bû ji wan re dibêjin. Erê. Ew bû. Erê. Navê Seîd Axa tê gotin. Tu dibê sala wê 37 e? 37 e. Erê. Me pirs kir me got pêşengê wê kê te got Seîd Axa ye. Wilo dibêjin. Erê ma nexwe dim di xelata bidin te. Em tune bûn wê çaxê. Em dim di xelata bidin te. Sax be. Wek ji me re got hatî gotin yanî. Bes em tune bûn wê çaxê. Erê. Erê ji xwe kevn e, pir kevn e. Tarîx kevn e. Erê. Bersiva wê rast e 1937 e. Erê û te got Seîd Axa wela gerek em di xelata bidin lê nameyekê tenê bidin te. Sax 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 saeta xweş. Dema baş e di sete sabê em xelata te bidin te niha. Xelata me jî ev e. Ev pirtûka xelat hem bi kurdî hem bi erebî hatiye nivîsandin li ser dîroka şoreşa Rojava ye. Em te pîroz dikin di sete sabê. Çikî dibêjî? Ser serê min Xwedê we bihêle, Xwedê we wefqê. Wey tu sabê bimînê di xweşiyê de bi xatirê te. Bimîn di xweşiyê de ser çavê min. Li vê derê em gera xwe ya di nava bajarê Amûdê de bi dawî dikin. Wekû me di xeleka xwe de dît, mijara xeleka me li ser toşa Amûdê bû ku yek ji girîngtirîn rawestgehên di dîroka berxwedana Amûdê de ye. Ev toşa Amûdê di sala 1937 an de pêk hat. Di dema ku gelên herêmê bi Kurd, Ereb û Xirîstiyanên xwe bi berxwedaniyeke bêhempa li beramberî artêşa dagirkeriya Frensayê rawestiyan û nehiştin ku herêmê bixin bin kontrola xwe de. Ev toş bi vî awayî çêbû, di dema ku Frensayê tevlihevî di navbera Misilman û Xiristiyanan de derxist, bi bihaneya ku ew ê destekdayînê bidê Xiristiyanan, destwerdan di herêmê de kir. Bi taybetî di sala 1937 an bû. Di vê êrîşa dagirkeriya Frensayê de top, tank, balafir û artêşeke mezin hat bikaranîn. Bi kuştin, talan û wêranî derbasî herêmê bûn. Lê belê xelkên herêmê dîsa jî ji bo berxwedanê serî netewandin û berxwedaniyeke tund nîşan dan. Ev berxwedanî bi serkêşiya Seîd Axayê Deqorî pêk hat. Temaşevanên hêja, ev mijar mijareke girîng e hêja ye ku mirov bi kûrahî lê bikolê. Ji bo wê jî me îro kir mijara xeleka xwe. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me. Niha jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.